Jiyê wê heşt sal in, lê neçar bûye weke jina bermala bît. Deyk û bavên wê berî şeş heyvan jêk vebûyne. Bo wê karên malê giran in, lê neçar e biket. Edaw biçîkim neşim çime rariya dikem, ez çime gel bavê xwe şûla dikem, tişta sefitînim. Em şûla dikem, kes nîne şûla biket. Nebîl bi rolê deyk û bavan radibît bo her sê zarokên xwe. Bi gotina wî ji ber hejariyê ew hevjîna xwe jêk vebûyne. Nevêt zarokên xwe jî ji dest bidet. Hindek rojan di çîte karî li ber nanpêjiyekê. Lê hemî rojan neşêt zarokên xwe bihêlît. Pariyê jiyanê bi zehmet bi dest kevît. Dayika eyalî ji min ve bûye û ez min ev berdayî. Ez ê vê gavê eyal mayîne destê min de û ez amil im. Ê ez mecbûr im heke ez neşime şûlî jî eyalê min neşin tiştekî bixwin û heke çime şûlî jî her dilê min ê dîp eyalê min de. Kiça mezin Narîn ser karê malê re diçîte qutabxanê û li pola duyê dixwînît. Ji ber nebûniyê Nebîl bi xwe li xanîkî geriye ku kiriya wî kêm bît. Ev xaniye dîtiye. Yê bêserûber e lê kiriya wî 160,000 dînar in. Ew kirî jî bi wî bi zehmet e. Sere rayî hindê kare bi mewlîdeyê nekêşaye çunkî şiya nînin parê wê bidet. Eyûb Nisrî Rûdaw, Komalgeha Domîz.